Temaşevanên hêja em careke din bo re bi xelekeke nû ji bernameya Jîngeha Me li ser ekranê Rojava TV. Xeleka îro em li Indî werîne temaşevanên hêja. Naveroka wê yan jî nav nîşana xeleka me bandora germî li ser darayî. Gelo ev darana çi cureyên dara germ bandorê lê dike, tesîrê lê dike û çi henî jî tesîrê lê nake ku di meha havînî de cureyên dara êk tê çandin, meha payîzî de êk tên çandin. Em ê niha va û gelek pirsên din jî hene em ê bi bi endezyar Semer Ibneyare hevseroka an jî rêvebira şitilgeha Şehîd Barîn. Mamoste tu bi xêrî hatiye. Ser çavan û sela. Germ e. Gelkî germ e. Me dixwest em zanibin ji xwe navnîşana xeleka me li bandora germê li dara û şitilgeha. Tu wek endezyar, wek jî rêvebira şitilgeha, ka hûn çawa lê dinerin, hûn çi nerînê lê dinerin ev bandora han, hûn çi dibêjin ji temaşevana re? Rastî wek germbûnê yanî amilek esasî ji nebat re. Bes gava gird muedel tebîî de be. Teban yanî germbûn baş e ji bo meselen nebat wezaîfê xwe yanî hewî heyewî bikemilîne. Ji bo meselen ji dara re baş e, ji bo emeliyatê temsîl dewî û ji bo meselen Anha dar merhela izharê de be, merhela ismarê de be. Ji bo wek dibê nidja sîmar jî lazim e. Ev giş yanî gava hedi tebîî de be, muedel tebîî de be wê çaxê wek dibêje derûrî ye. Bes gava zêdî muedel tebîî de be dibe tedayî wê çaxê. Hema Musa ji xwe germaya havînî hen şitil bin jî ji xwe berî ana ji berê em derbasî xelekê me ser şitla got şitlin hene te got germê diçê nav mero têxin bin erdê de. Û ez bêjim nefsa wê dar jî hene nakeve min erdê ji ber germaya zêde te dît li welatê me germayak zêde heye. Ê ev rewşa wê çawa biba rewş wê çawa Anha bi şekil am yanî bi şekil am darê li mentiqeyê ê gunacihin ew germê tihemilînin. Em nabêjin yanî germa zêde tihemilînin. Yanî wek zeytûn, wek hejîra, wek tirî, wek darê tuwa, darê xurma, evana giş yanî dikare bêje evana giş germê tihemilînin. Ji ber ku bil esas evana giş darê teqrîben yanî exlebê vana eşcarê şibih li îstîwaîn yanî menatiqê şibih îstîwaîn. Wek mentiqa me vana giş nacihin. Ema dar gava meselen em ji te nabêjin êdin jî nahemînin. Hal mentiqa me yanî loziyata jî diçînin, xox, Diraq, mişmiş va jî çînin. Heya hedek mueyen hey ew jî. Gû ji wa ye, goz lozî ew meselen ew jî. Ew ji wa ne. Ew jî ji wan a. Evana jî gişt hemilînin. Bes heya hedek mueyen ji heretê. Yanî heya hereta 40, 42 jî dihemilînin. Ema zeytûn û zeytûn û hejîr û tirî jî û tû evana dihemilînin. Yanî heya hereta 45, 46 jî dihemilînin gorî mentiqa me. Baş e, niha li mentiqa me ji xwe dereca heraretê zêdî wilo ye. Erê rast e. Aniha ême em ji te dibê heya vî hedî jî dihemilînin. Bes gava dibi zêdî wilo îca icraatin hene. Mero kare îtîba bike ji bo xatirê te'da zêde li va mehasîlan neyê, li va daran neyê. Dikare icraatê xwe bike bes dîsa jî ewamilin hene tu nikare tehekimiyê tê de bike. Wek? Anha meselen ber îcraatê ku tê kirin yanî wexta germa gelkî zêde tê nisba tebexur zêde dibe rutûbê erdiyê namîne. Îca tiştek heye navê na tewazin me îca me heye rutûbê erdiyê û rutûbê cewiyê. Rutûbê erdiyê dikare tehekimê pê bike meselen fetra têrey dikare teqarib tê çêke meselen dikare meselen tesmîd piçkî kêm bike û semadê azotî piçkî kêm bike. Ji ber ku semad azotî gelkî mucihiz ji turbê re el îtîbarê nû mecmûeyê xidarî zêde dike ser hesabê mecmûeyê cezrî. Em karin meselen semada mutewazin NPK mutewazin bidinê ew semadê botasî û fosforî em bidin wana. Ew semad xefîf yanî çiqês em sivik bikin tesmîd ji bo xatirê icihad ji darê û ji nebatir çênebin. Evana ji van awamilê han jî çitin din jî meselen berê çi dikirin ka hebe, pûş hebe. Li datînin dora li dora darê xwe datînin ji bo xatirê turbe hîfazê ser rutûbetê bikin. Ev malûmak nihê ha yanî vera temaşa zanibin yanî ê ku bixwaz meselen bixwaz daymen darê rutûbet bî bera vî karî bike. Erê ev ya peyde bibe. Dikare wilo bike bes veya fî hal ev em ji qala rutûbê erdiyê dikin. Bes canan şê hararet digê wek zêdî 46 a û di berê jî bayê germ jî tê ev eya rutûbê cewiyê cem me namîne ev eya amilik nikare tehekimê tê de bike. Ji bo wilo jî meselen anha mesela icraatên din hene bes piçkî muklif in karin bêjin şebekatê tezlîlê bê îstixdam kirin. Anha bi nisbê meşatila re şebekatê tezlîlê îstîmal dikin. Ya ema meselen bi nebatatê xwe heger çûçik bin karin têxin bêtil plastîkî de. Wek me got em karin fetratê rey fetratê rey em karin biqeribînin. Ev icraat yanî me kar îtîba bikin bi heys û ino piçkîn vê germê em kêm bikin. A din jî meselen tişkî gelkî darûrî heye ino fetra germa zêde dihêrî gelek nexweşî ji me re derdikevin xaseten heşerî û enakibî. Heşerî û enakibî û fitriyevana gelkî zêde dibin germê. Ji ber ku em çawa dikin yanî germe dihêlin heşerat giş derkevin. Em ê jî çilo dikin em avdaniyê zêde dikin di ver re nexweşiyê fitrî jî wê derkevin. Ev yanî muraqebe gelekî dibê ji dara re ne tiştekî yanî divê bi şeklekî yewmî em darê xwe biraqibînin çi îsabe hebin di cî de bê mukafehekirin berî ku zêde bibe. Belê. Mamoste. Biborîn min tiştek din jî ji bîr kir. Anha teqlîm mew'idê wê heye meha ewil û nîvê meha didwa. Bes teqlîmek heye di havînê de em dikarin bikin. Bi heys û cihd û te'b ser nebat kêm bixefîfe dexit ser wê na. Em çilo dikin yanî bihewlîn fir'ê te'ban be, fir'ê nelazim be em biqelimînin ji bo xatirê nebat gelkî ne mihtacî meselen muxeziyata bo avê be. Ev ya piçikî dexit ser nebat tê xefifandin. Eywe. Pirsa min çi bû? Êno darin ana di Dan di havînî tê danîn xasen tedî ew hîracî heye û mismir heye. Niha min dixwest wê jî bi rastî gelek cara pirs dibin yanî ferqa wa çi ne? Yanî erê ele bi hîracî ew ya mismirê rast e bes ji bo mesela tebîa ji bo xwezayê ji bo erdê Yanî çi tesîra vê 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 li hey li erdê û yanî ji bo heraretê jî meselen kêm dibê ze dibê her darek meselen her darek nizam çiqa oksîjînê dide. Erê rast anha havîn yani bişekil am dar bişekil am bes mecmûa xudarî hebe yani pel bes hebe hemû nefs العملية dikin عملية تركيب الضوئي الشامل سواء ser nebatatê ew eşcarê hîracî bo li eşcarê mismir be veya yani wek dibê nîqaş tê de tune ye. Hemû dar emelî terkîbî dawî çê dikin ji bo xatirê emelî tesehur kêm bikin ji bo gaza CO2 bibin û gaza oksîjen bidin me. Te nas kir yani ev ferq tune ema bes birkî pirsa te inu kengî vana tê çandin û kengî van tên çandin. Ew jî temamen. Erê anha heseb şekil am şekil am ji 15 meha 11 heya meha çara jî heya 15 meha çara dikare bê meha çara jî dimnin. Veya mew'idê hem çandiniya heme dara dikara bike. Bes meha ewil gava wek 40 rojî teqrîben wê çaxê seqem da dikeve ew wê fetrê wê fetrê em yanî yufeddel yanî em wê çaxê neçîne me tebeqa yanî ev rojî hanê nebat ew dar di fetret sukûn de sukûn usara de yanî fî hal cê xwe herikî jî ew yanî wî çand û cew lê qulupî jî ti tesîrê nake. Yanî wê çaxê mew'idê munasib e şêr e. Temam e. Mamoste ez dixwazim pirsekê din ez te bikim. Niha tedî bîa me em wek Bakur Rojhilatê Sûriyê tedî hemî cewê me ne wek hev e. Mesela cîkî germê ana mesela tu dirû Kobanê cewê wî xweş yanî. Tu tê cema mesela aliyê Qamişlo Hesekê wana germbûna wê zêde ye. Tu tê mesela aliyê Dêrikê mesela wek ana em niha vam li indî werên. Ha em cem pira indî werênê. Dar hene mesela kêlekê me av hene cisir heye yanî cewê wê ne. Çima mesela ji mentiqakê tu da mes mînak ez ê bêjim tu darekê ji mesela ji Kobanê bînê gava tu bînê li cem xwe li hewşê deynî ya jî Tu dibînî wek gor huan he? Li teebe. Teebe erê. Ê ew ba gelo ew netîca cewê, netîca cewlo dibi teebe wala çi wala turbe ne wek hevê wala çi ev. Anha ez ji bo vê mesela niha çima cewê me gişa muxtelif ji ber ku muedel hutûl cem me gişa yani gişa muxtelif anha ji ser mînak kevçûçik bêjim ji bo dizanibe. Anha zeytûn manatiqna şê gi muedelê hutûl cem wa 500 heya 600 be bej tê çandin. Yanî ti av nade hew ser bejî yanî ser ava baranê ye. Bi şekil am anha wek mînak ser zeytûn ana gava muadelatê hetûl tê di bilind dibe. Yanî teqrîben ji 500 heya 600 bijî dikare bej biçîn wê çavê. Baş. Zeytûn meselen menatiqê bilind de jî ew jî bej tê çandin. Menatiqê bilind muadelatê hetûl cema dora 800 heya 900 ye ew jî dikare bej biçînin. Bes ana meselen menatiqê me yanî muedelatê tûl kêmî 250 evane ji ber vilo ve avî ne. Yanî bi xwe jî te pirsî te got çima nûdar gava li cîkê bi heya cîkî tê tê guhartin lê aniha şitil meselen te salkê dua nefsa cewê û nefsa mentiqeyê bes cewê xwe tê guhartin ev şêr dibêjin edem tekeyif nebat yanî nebat nakeyif bi cewê xwe nîne. Ama gava bi çûçik bi yanî şolê salekê tenê emrî wî nabe tu wî na bibe kîjan mentiqê jî yanî dinecihe. Ema gava emrî wî na zêdî yanî tûla wê na zêdî mitro û nîvekê bi û emrî na bûyî sê sal çar sala ew xelas ewidî cewek mueyen keyîfî ser rutûbeta mentiqê bayê mentiqê gi cew lê tê qulpandin wê çaxê gelkî zehmet te keyîf bikin. Anha wek şitilgehê em gelek derba yanî wek em vê şîretê em ji bo em karin be yanî ji bo milet em dibêjin ême bes tên şeklê wê zahirî dinerin dibêjin ino Dar gelekî xweşik e, mezin e, em ê vê nabibin. Em dibê biçûçik bib, cem xwe xwedî bik, çêtirtir e. Bes ji mirov. Tekeyif bibe. Erê bes talî yanî em a xwe sehd ilmiyên dibêjin hinek yanî bawer dikin hinek bawer nakin yanî. Ne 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 gino ew belkî nizanibe yanî ew bêtirî xwe belkî nizanibe mamoste Semer. Ê ne çilo darê mezin şeklê wê xweşik e yanî merxûb e. Ji ber wilo ve. Erê bes ew ne ew ne ne yanî encama wê Pratîk emelî netîce emelî dinere. Ewa ya li xweşikbûna wê dinere. Ji ber ji xwe niha ev germa ku li welatê me bêtirî xwe û tu jî zani û gij jî zanin netîca nîzamekê bû li vî welatî ne mixate bû. Yanî tisewir me ana jî me got me got va em li undî werêne Yanî berê cê av û tişt her tişt hatî serkinandin ya jî çilmisî yanî av jî tune hem newalê denî jî bixwe. Tu dibînî yanî heta darê yekê min ji xwe av tune germ e heta weke em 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 cîkî yanî dûr jî em bes germ e. Û ji xwe nîzama berê jî wek dibêje her tişt qusand yanî li cem me yanî ne av ne dar tiştek ew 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 çîk li cem tune bû. Niha em dixwazin yani hûn çi dibêjin mesela ji temaşevana re no her kes ji cem xwe karibe vî cewî biguhere. Mesela bi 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 danîna dara be yan jî meselen bi yanî bi alîkarî be no no karibin tiştekî bikin ku vî welatî em ji vê germê xilas kin. Erê rast anha yanî bêtirî xwe ser me jî dimîne. Anha wek desteya desteya ekolojî yanî karê wê nî ê ê esasî bêtirî xwe ser karê tewîyê tê karkirin. Û divê her kes yanî her kes li jîngeha xwe miqate be. Wek divê gelkî terkîzê kirine ser çandiniya dara. Her kes yanî heta hewşa te tune dikaribe di hundirê zerîata de ew asîsa de biçînin, li devê deriyê xwe deynin, li berkona xwe deynin, li ser xanê xwe deynin. Yanî ev gelekî gelekî rekizandin ser e û li milê tewîyê jî rekizandin e. Meselen dixwazin meselen em giş li jîngeha xwe miqate bin. Wek li aliyê perwerdê di hundirê dibistana de çê dikin. Perwerde hundirê komîna de erê aliyê tewîyê heta qismek mektebek cem me heye mekteb tescîr û lhedaq ev e ya jî yanî karê wê nî esasî çandiniya dara li mehmiyata û li xabata jî xabatê sînaî çê dikin. Anha meselen me meselen ha biharê de gelek dar tên menehkirin ji sewa ji sazyar e ew ji mubaderatê ferdî ê tetewî ji bo tescîrê ya ji milet bi xwe re jî û ji ji heme wek dibe emakinê am bi riya belediyê re jî alîkariyê dikin ji bo xatirê wek dibe emakin amê wek minesîfata li hedîqa alîkariyê bi wan dikin ji bo xatirê em va yanî wek dibe çanda çandiniyê em zêde bikin. Baş e. Mamoste ji xwe li cem me bêtirî xwe wek sala îsal jî hin cefaf û hin germaya zêde. Helûlê wê. Bi rastî ya niha ji bo mesela tasahhurê yanî ceme û dereca herareta bilind bêtirî xwe em dişecayînin ser hemlatê, hemlatê tescîrê. Em bi xwe jî em dişecayînin wek destaya ekolojî jî û milet jî anha Em dixwazin gerek ana her milet jî kî her kes mubadera ki di bala wî de heye sewa ji bo hara wî ji bo medresa wî na ji bo ji bo hedîqa miqabîlî mala wa kî hebe beran bên hemla xwe biqedimîn ji me re em giş. Em mê demê bidin sewa aliyê dara be, aliyê muedata, aliyê her tiştî de em karin vî alî de em dam bidin. Yani wek Bêtirî xwe şitilgeh te jî şitilgeh cem e heye. Wek şitilgeh nêrîna te, wek şitilgeh hûn dixwazin eno meselen milet bê li cem we û hûn alîkar bi war dara bela bikin û dara deynin. Yani hûn vê berî wê jî ez tiştekî dimêjim. Ev iqbal wilo li cem we heye, milet tê li cem we yan ne? Hene anha cana mubaderatê şebab hene. Wek gelek hemlat tên cem me wek hemlet li kul menzil şecera, hemlet li nec'elha xedra, hemlet fî kul beyt şecera, hemlet li kul dikkan şecera gelek hemlatin hatin cem me, me dama wana kir jî teb'an tetewuî meccanî her tişt tê qedimandin. Bes ema xwe divê her kes gava ev dar bê qedimandin çi re divê we lê xwedî derkeve yanî ne dar danîn û bê wek bê bimire û lê nemqate be. Bes yanî şertê esasî bes in û lê xwedî derkeve. Heta meşe meselen hedaiqê menzilî jî wek hedîqa ki li aliyê Camia Rojava hedîqê menzilî bû yanî xort in û xortê harê meselen xwestin ev mesaheta ku li vala cem we hebû dixwestin wek hebikin wek hedîqakê wek destayek alîkarî bi wan kir di aliyê axê de di aliyê muedata aliyatê ê mezin jî ji war ax neqilandin me şitil jî dan wana teban giş yanî tetewî bi şerê ino Ew bi xwe yanî wa xwestin yanî me dî ke dirhê wa de dixwestin û pêşiya mala wana giş bidar me dî û kesin wek dibê xort in ciwan in dixwazin lê miqatin bi rastî dam gelek ji war hat danîn. Ne ew tenê jî mubaderatin gelkî mubaderatê ferdî hene hatin damkirin. Ez ji ber vî alî de kî di bala wî de hebe Meşrûek bi ew efwan hemlak wilo hebe li aliyê tescîlê de bera bê li cem me destaya bîa çi alîkarî bê la bê xwestin em hazir in. Mamoste niha wilo ez nizanim li gor nirîna min ez dibînim a gund gund ti bandorê wilo zêdî xwe nadin dara yanî bes çilo jî yanî di hewşê xwe de Ew ê çandiniya da rabikin lê ji dervî hewşê xwe ez bînim yanî ev mubadere kêm e. Yani rûya alî li aliyê aliyê me bêtirî xwe yanî malê bi hewşê de bin. Ê we rokî meselen we civînek yan jî irşadat we nedaniba eno zêdî gund meselen zêdî hedê xwe derke. Meselen rê fire ne. Mesela rê fire ne. Mesela erd erdê zîraî hene mesela. Yani vê çima mesela em vê bandorê nakin? Yani ev bandor tesîr yani vê bandora mesela vê bandoran yani bandorek baş bê tesîrek baş li gund ke yan jî li bîa ke ya li tebîa ke enu dar bên çandin heta welew mesafet bin ji navbera bes elmuhim Cew tê xeyrandin. Yani o Biborîn yanî belkî bi xwe tu lo dihisi bes bes tu bilakis dibêjî yanî her çar salê dawî çûn yanî çanda çanî gelekî gelekî pir bûye. Ez nabêm pir nebûye yanî ez ter nab yanî heta ez dibêjim wilo li devê riya tune yanî ana tu ji gundekî here gundekî tiştekî wilo tune ye ez nizanim çima. Anha ez ji te re bêjim mesela nû vêna çawa ye bilakis ino anha berî Sê çar salê dawî anha belkî tu dibînî jî gelek mezara pir bûne. Mezara gelkî bi şeklekî mezin pir bûne. Xelekek teng yanî bes mezraî bes dora mezraî tiştekî wilo tune ye. Ê te dibê yanî mekanekî am qeza te. Ez mekanekî am mesela dor ta gunda gunda ev jî divê divê na li aliyê zîraa de ji ber ku zîraa anha ey meşrûek ew meşrûa tecdîr hebe teban bi şeklekî eşwaî çênabe. Ji ber ku meselen anha çandiniyê de piştî me dar tê çandin yanî dibin mezraa mezaraya eşwaî. Ev ji ber wilo ve yanî heta danîna dara jî divê bi rengekî fermî û qanûnî bê danîn. He reng mesela mînak bêje ez ê bêjim ji vê dekê em ê herin ji vî gundî em ê herin vî gundî rê ne. Rê rast e. Qiraxê riya hene. Gava ku ew qiraxê riya bê danîn yan jî mesela ji vir her Hesekê ya ji vir her Amûdê ya ji vir her Dêrikê te dî qiraxê de dar bê danîn her 10 mitra darek her 15 mitra darek bi rêxistinî wê bê danîn. Ma helbet ne yani em wek dibêjin milk el am yani. Qeza em jê wê yani ew yani hin bi hin hin bi hin wê cewê me bê xeyran. Erê rast e bes hene anha cem me meşrûek wek evê tu dibêjin neqeba gundê xwe gundê xeynî xwe li aliyê gundekî berkev birê ez bêqê navê gund wilo bû li aliyê dirbêsiyê çikî wilo wê bikin li aliyê Umil Firsan Me qedimandî. Erê rast e. Erê gelek hatin hene hene yanî gor te dibêje tên cem me û bilakis yanî em alîkariyê bi war dikin û wek te got aliyê teweyê li aliyê komîna de meselen aliyê dibistana de. Wek destaye mekteba tewî cem wana heye. Gelkî ji vî karî yanî bi alî karê xwe radibin. Bes anha te dibê û çima çanda çandiniyê kêm e ê min zevî milîz neftere min yanî anha tu biqarinî ji neqeba 2016 heya niha yanî çandirî gelekî zêde birî. Anha berê belkî hinek malin hebûn te nedît jî ser berkonê xwe diçandin. Te nedît anha te dibînî her malik berkonek jî heta şitil û gul ji xwe re datînin. Yanî berê ev çandinî li aliyê daxil bêtir pir bû ji aliyê me de. Eno yek li malê xwe wek dibê saloniyata û zînê û gula deyne li aliyê berkonê de. Te nas kir çawa? Erê lê ev niha ev tişt çê dibe yanî hin em nabêjin bes êm ez bim çi Teban weqt şêr divê xebera te yanî hîn ji mer divê dîsa yanî ji ber ku nisbata sehor ceme gelekî zêde ye. Erê yanî tu bê mesahetê bilind mesahetê bilind Erê rast e bes ne kêm bûye ez muqareneten hîn gelek ji mer divê rast e dibêje. Şixul yanî ji yer divê ji ber ku karê we cara dijî me got karê we wek dezgeya jîngehê yan jî wek mesela şitilgeha yan jî wek akademiyê û bi şik ev karê we gelekî bi rastî giran yanî şixulkî şixul ji wer divê hûn 24 saeta bişixulin jî hûn wextekî wext ji wer divê. Mamoste ez dixwazim pirsekê din ez te bikim hat bîra min dibê newekî dara heye hingî avê vedixwe. Ew kîna jê dibêjin nizanim. Gelo yanî Danîna wa tesîrê li miyah cewfiyê dike yan jî meselen. Anha rast e gelek nemehsil hene wek dibe îhtiyacê wan ê avê gelekî bilind e. Yek jê ev kîna okalîptos jê dibêjin ew kîna û yek jê jî tût. Ewana yanî hingî cizûrê wan muteemiq in yanî digên belkî heya eşerat kîlometrat cizûrê wan a. Yanî hinek jî heta yanî sirf sihê re jî ne baş e. Hingî cizûrê wa tê emqandin û avê gelkî dibin. Aha ceme şeklê wê hingî zû mezin dibe. Ceme dibe yanî racinê de dibe merxûb e. Ev xwe ilmî yên gerek cîkê am bê çandin bo xatirê tadil sirf sihê jî neke ji bo xatirê nisba tesihir li ceme zêde neke. Ev ev tû jî û okalîptos jî nefs şî her du nefs emeliyê ne. Temam e. Mamoste Semer em dixwazin em vegerin pirsek din. Tedî berî ana me pirsa xwe kir, me got tedî qismin dar hene hîracî ne qismin hene musmir e. Lê me negot ka çi hîraciyat li herêma me tê çandin. Anha weke hîracî nacih li mentiqeyê gelek dar hene. Wek darê şemsiyê nacih in cem e. Darê kîna jî bes em nanesihînin pê. Darê bawlonya cem e nacih in ke hîracî yanî. Darê serû, darê sinober, Efa Sebtedî giş dikevin di aîla sinober. Mamoste, berî ku em derbasî Musmir bibin, em ê li hîraciyata hinek te şîrove kirin. Niha dara Bolonya. Ez nizanim li herêma me peyda dibî yan na? Berê ev xwe darek berî niha hatî darak şolenda hatiye. Da. Yanî fêda wê gelekî hene yanî xeşe bê wê na îstemal dikin. Ez ji xwe me lê bigotaya. Xeşe bê wê na îstemal dikin yekî fêda wê heye heta pelê wê gelekî mezin e ke elef îstemal dikin. Fêda pela heye ji xeynî elef fêda wê nî a tibî jî heye. Ji xeynî wilo jî zû mezin dibe. Heta navê wê na şêr dibin Şeceret el Melîke. Hingî pel hingî gulê wê gelekî xweşik in. Temam e. Gulê na wilo mexrûtî tên û lewnê rengê benefsecî, rengê zehriyê, rengê spî heye. Niha ev em ê bi şekil ser vê bisekin. Niha ev ev dara Bolonya niha li cem şitilgehê peyda dibe. Hey cem e. Niha ku milet bixwaze ez yek jê ez bên bixwazim ez Kemiyakê bixwazim ji bo ku ez xwe çolê deynim mînak. Hûn ê bidin yan jî hûn nadin yan jî hûn çino dikin? Anha hen ceme bes yanî nagê merheletel meneh tedî darê ge em didin meneh wî ku me kemiya wê na gelekî zêde pir kiriyê ji bo xatirê yanî ceme bes ana veya hîn merhelet negetî merhelet meneh de ji ber ku hîn em cem xwe zêde dikin. Heya em cem xwe gelkî zêde bikin wê çaxê cam didin milet. Em ji bo hîfazê ser nû bikin yanî. Temam e. Niha ew riya ew menhebûna wê yanî qeza zêdebûnê ji bo hûn zêdebûnê dibêjin. Hûn di riya şaxar e yan jî bizirê yan jî çilo yan jî meselen tê. Anha Bawlonya bizat an terîq li bizûr em diçînin û terîqa din jî heye şêr wek bê cana şê cizûr difesilin ji nebat el um ew bê şeceret el um cizûr gi difesil dikare cizûr tev li û darê biçûçik dikare rajê dê û tu biçîne. Temamen. Ana evaya ev new'iya ha new'iya dara ev jî û ê tu wa jî û teyib evaya yek ji wan ê ku tesîra wê li cew dikî yan na? Na newaya tesîra wê na baş ji ber ku pelê wê na firê yanî him sîka wê na gelkî baş e û him emeliyêt meselen îmtîsaz gaz sunayî eksîd li karbon û terh li oksîjen zêde ye yanî Terkîb ê cemê zêde yî mana tu gelkî baş î. Ê bes gor malûmatên xwe ser eno di salkê de dizanibî çend metro? Heta lew cizûrê ne muteemiq in. Heta ana dar ana ceme bi sitfê bayek ba ceme rabû ecat darek menî Bolonya ket. Ket cizûrê wê na yanî nîv metro li vî alî nîv metro li vî alî. Erê bes Manu zû darek dirêj jî dibe. mezin bû. Erê Zû ser dirêj jî dibe keno. Cizûrê ne muteemiq in. Cizûrê ebeden ne muteemiq in. Çend metre teqrîben dirêj dibî? Heseb anha heseb emrê wê na. Hesab Yanî emir. belkî digê zêdî sê mitra jî. Salkê de. Na, ne di salkê de. Erê, Ev xwe en ji ber şekil çima ez am vê emrê wê digê zêdî sê mitra jî. Erê, ma zan çima ez vê dibêjim? Ji ber min dîtî cana min li ser YouTube yan jî me dixwend digot no avaya gelkî dirêj jî dibe, fêda wê iqtîsadî jî bi xwe heye. Erê Yanî rast e. meamil û mesani'ê dara jê fêde dikin, mesela latê dara jê tînin, Erê rast. entaca wa sinaet, mesela sinaet el esas el menzilî jê digirin, nizam çi. Bes êma em dibêjin ji aliyê ino fêdê li bîa bike. Giş anha wek min ji te re got berî niha ji nifsa cumlê ji te got nebatat hîracî bin ya nebat musmir bi mucered mecmu'ê wînî xidarî hebe ev ya kafî ye ino ji te re cew tenqît li cew çêke cemedê çêke ji te re. Yanî nebatat bi şekil am emî terkîbê dew'î çêdikin. Temam e. Yanî mana tu ji ana û du sal din Xwedê bê erê yanî bi şeklekî am ê vana li her derê bên danîn û wek dibêjin Hin Ne îstîfada. tenê mamoste gelek nebatatê hîracî ê xweşik hene û ji Bewlonya xweşiktir jî hene cem el mentiqê gelek hene. Anha cem e şêrbên şewar bi siltan, şêrbên ekasya darek gelekî xweşik e. Darê cakirinda ew jî gelekî xweşik in. Eşkalên din jî mutewefir in heme. Heme hene. Anha Tamam. Yani yek yani yek biqedimî ser karin karin hor şêr dibêjin ew spîndar. Hor ew spîndar bes ew ya av ser çema tê çandin ew av piçkî zêde dixwazin. Ew jî bes ga darê hîracî bi şekil am darek gelkî xweşik heyî navê wê na lisanê têr ew jî gelkî mireteb e û xweşik yanî merxûb e. Temamen e niha evaya wek dibêjin me hinekî li ser hîracê teban evana wek dibêjin her çar werzên salê yanî her çar feslên salê evana tu mişkila wa tune ez bêjim. Ji aliyê çi? Aliyê germbûnê de. Evana giş ev giş dikare bêje mutehemil in. Ê baş mutehemil yanî bi mantiqê xwe ji Mutehemil in bes tiştek tune yê navê na behs mutehemil gava heraret dimne li yanî eqsa hed tebîî key heya 46 jî yanî mutehemil e. Ema herareta me Wek min got cana digê zêdî 50 jî. Yanî wê çaxê divê em tedabîrê xwe bikin wek tedabîrê berî ham got. Tamam e. Baş e niha ji xwe camê bên qismê musmir. Teyb ew jî li herêma me carekî ez dixwazim ez pirs vê tiştekî bêjim ji te re. Min berî 15 sala bû min ji yekî pirsî min got mesela pirtiqal li cem me çê dibin çê nabin. Got na mesela bêtir xwe li sahil çê dibin ji ber bî awa dafê bî awa cemidî ye. Erê rast. Ema ev yek jî ye mesela tezeka wek din. Anha bi şekil am bi şekil am yanî darê nace berî niha me got jî zeytûn û hejîr û tû û tirî. Taban eşter nabî ji xeynî wan jî tên çandin bes ne iqtîsadî in. Anha hemdiyat ne iqtîsadî in li mentiqê. Ji ber ku hemdiyat gelekî hesas in ji cemedê re seqî re. Yanî niha me cem me 40 rojê me şêrbên 40 rojê seqemê heye li ba me. Ê ev eya li sahil tune ye. Cem me 40 rojê seqemê li cem me li meştelê em va darê xwe em dibin hundir. Em dixin bêt li plastîkê de. Ji ber ku cemed nahemilîne. Qirê û qeşê lê neke. Temamen. Û herareta zêde jî yanî eqsa hed heraret 42. Ê me cem me zêdî 42 digê dê. Yani digê heya 50 jî cem me heraret. Herareta 42 jî dihemilîne. Cem me ji ber ku germbûna zêde heye û seqama zêde heye ji ber wilo ve em dibêjin yanî eşter nabê naçînin. Elim hinek hen diçînin û dinecih jî bi wan re. Bes ne iqtîsadî yanî tu nikar bike wek mehsûlkî iqtîsadî ji xwe re tu bi kemiyatê û kamil tu biçîne. Nefsê şî bi nisbey loziyata ye. Mişmiş û diraq û xox evana giş guwîz evana giş Tu giş kari tu biçîni bes ne iqtîsadî nî yanî nexweşiyê wa pir in. Hedek mueyen heye ji hereretê dihemilîni zêdî wê na nahemilîni. Ez ji ber wilo ve ez diqal dikim. Temam. Mamoste berî fetrayek ji wir nîqaşek çêbû bi adê bi şiklekî am em wilo nîqaş dikin civatê xwe dinya jî li li kar û xebatê. Em bêtirî xwe ser bî ev rastî jî şexin û cewê me germ û divê dar bên danîn siwa kane heraciyat bin ew musbir bin ew. Ciwamêrekî got ino darin hene qezem in mesela wek leymûna qezem. Erê eva ya şêr dibêjin mebda el bonsai şêr dibêjin ew teqzîmî şecer yanî ey dar hinek hene cînatê wêna bi xwe qezemî ne ew ya ne hewceyê musmir yanî. Giş musmir in yanî belkî tûla wêna mitrek be û ismar dike wek darek mezin. Eva ya şêr bin eva ya eva ya teqzîm eva ya cînatê wê bi xwe qezemî ne. Ama em wek dibê bonsai tu çilo wek dibê dîrasa bonsai çêke yanî darin hene dikare Texfîfê mecmûeyê wênî cezrî bike û mecmûeyê qezemî jî bixefifîne an terîqê teqlîm dikare wêna bişekilîn biheyso bibe bonsai bibe qezemî. Temam. Ewa qezem yanî em ê bêjin ewa leymûnayê qezem zam hinar jî qezem hene portuqal heme dar bonsai hene. Niha vê fitrê zû de hene yan fitrak hene? Na zû de hene bes cemel vê de nedaricibû. Yanî nedaricibû ji ber ku kes pê nehesiyabûn yanî. Hene zû de bes çi ana derketine ino ti darê dike bonsai. Yanî ji xeynî hinek hene dar bizirayê bi xwe qezemî ew xelas ew qezemî nehewcî ti tişkî bike. Bes heye ti darê dike qezemî. Tamam e. Taban şixul şêr divê veya. Îhtîmam û şixul şêr divê wextek şêr divê heya bizebite. Yanî darê bi heys û ti şekilîne heya gi bibe qezemî. Tamam. Teyib ew yanî ne me got nîqaşê xwe re ino ew dara han hermeh întacê dide. Ev ne heme dar. Hinek hene leymûn şehrî. Ev leymûnê şehrî ev e her meh dibe. Ê kamî çilo me roj hevdû derxe. Ê leymûn şecî xelas şeklê wê xuyanê dike. Ana bes te her ceme leymûn şehrî hen û leymûn leymûnê adî hen ceme. Heta leymûn yehûdî jî heye. Leymûn yehûdî ew heba wê na belkî weznayê zêtirî du kîlwa ye. Mezin tê şeklê wê na û întaca wê na xezîr ser darê. Û tolayê jî wilo kinik e. Ne, ev ne qezemî ye. Ne qezemî. Ne qezemî ye, mezin yanî. Û tayib ev qezemî wilo taca wê jî herme heye. Heye. Heye herme. Herme. Bes yekî ew jî endezyarekî zîrayê bû got divê meselen eva hanê eva qeze meselen divê bayê kur lê nex. Ê taban yanî qeza bayê kur bayê cemidî yanî wek seqem bayê kur. Erê yanî ev bêtî bayê kur bi îtîbar tecrübeyê kur da gotî bayê kur erdê dike çekur yanî bêtirî xwe cemidî yanî bêtirî xwe xira. Min fêm nekir çima meselen yanî divê meselen tal taldak debe ku bayê kur lê nexe. Mesela zat çima ew mesele? Ya ew eno wek pişter got benîn ha hemdiyat bi şekil am ne leymûn tenê hemdiyat bi şekil am غير متحمل للصقيع cemedê nahemlîn dar di cî de dimri teeb û dimire. Ez berî niha mişter gotî غير baş niha me mîsal gim bêjin ha min eva got min got Ev dara medaniyê qezemê meselen û musmir her meh teyb û mid di zerîa xwe de erdê diçandiyê. Teyb çile bi ser dihat kayê çilo çê bibe. Ê çile tê têxe hundir de. Ê nare min diebxwe min di erdê diçandiyê. Ti di erdê çandiyê îca wê çengê ew icraatê seqî el hal hene. Meselen? Meselen anha textiyê heye. Gelek şê meselen dara xwe dixetînin ya li dora wêna ha ke mehsûlkî li çolê bi li ba te yanî mezree be dûlava li dora wêna Agir pê dixînin ji bo germbûn hebe û tê gelkî av bide. Anha belkî cemed be av cemedê tînin bes ne rast e. Ji ber ku heraret el me e'la min heraret el turbe. Te nas kir yanî tê avdaniyê bike. Malûmata ne kesek nizane yanî ev ya bêtir yanî. Anha belkî miletê me dibê de cew berê seqem zê çilo av bidin bes Erê ewro heye. Na bes seqem çiqês av bidin anha yanî min meştelê ji ceriban me kir wilo wek tecrîbe ji xwe re. Felen a ku me av da tu dibînî wed'ê wê baştir bû ji a ku me av nedabû. Yanî a ku me rê muntezem me dayê a din me piçikî rê zêde kir ji bo xatirê germbûnê bidê dê ewa ya baştir bû şêra. Textiyê hebe textiyê anha cem te textiyê hebe naylon be tu naylon bixetînî ew jî çêdibe. Bes teban ma wek mişter got heger mezreak mezin hebe ekter şî berê çi dikirin belkî berî niha jî mişter got. Dûlaba dişewitandin dora wê. Dûlab. Bes yanî terî ev dûlab yanî terîqak weke mucihide ew gelkî teab şêr divê. Yanî a baş a eshel şî inu seqemê inu te avdaniyê bike. Ê baş e mesela em bikûn darek li cem min ê ez wê hîfaz li ser wê darê bikim. Mesela seqem hat ez ê bi naylonkê girêdim heta bikûn ew meha seqemê her yan jî temam e. Ez mamosta ji te tişkî bêjim anha min e seqem di çile tê newlo. Yanî seqem çiqey zehmet be, te'da wê ne wek te'da herareta zêde ye. Anha seqem bêtirî xwe çi dike? Seqem dar bera'm bir'ume derdikeve, wê bir'umê eşk dike. Yanî gulê gula kêm dike û izhar diexirîne. Yanî bes bêtirî xwe ke dar bim heger pel hebe jî rengê pelê dixeyire. Pel dicemide, rengê pelê diğeyire. Ema te'da zêde piştî wêne tu dibînî nebat bes germbûnek hat ser xelas xwe vedigerîne. Eywa temamen xwe vedigerîne. Ema germbûn, germbûn wek ana piştre got heger herareta rutûbeta a cewî nemîne, herareta cewî tu nikar yanî amilek tu nikar tehekûmê pê bike. Rutûbeta erdî e dikare avdanî bes yanî ba hebe ka tê çawa bike. Ne ne baş bû ev malûmete da me jî tê berê de digotin digot çile. Av nedin ma nehewcûn avê bidin berê çileyê. Bi rastî me nizanî yanî gelê cara jî yanî me dîtî gelka digot got çile nêzîkê av nebe wê hûn ê bişewitîn yan jî xelekên din jî dê me li ser pûş meselen îxtiyarê me piştî derase xilas kir poz xilas kir ew tiştê ma dişewitandin ew jî nizamî gelek caran han hinek ji min pirs dikin dibê me xelekê dî meselen me ew malûma pûşê şewitandî me nizanî mesela ana ev darana jî bi rastî Yani ew jî ana me nizanîbû va te wek dibêjî te em hişyar kirin. Mamoste ji xwe niha dema wek dibêje dema ana wek dibêjê te dî a tuwa û tirî wextî wextî germbûna wayê gelo niha dema wê yê yan jî hîn jêr mayî mesela hîn hinekî din şêr mayê. Ji ber hîn zû yî yanî. Erê rast aniha hîna heme hîna heger Çi nebatek di merhela ismarê de bi wek vî wextî hîna weznê xwe nî new'î nestandî. Yani vî wext şêr mayî heya qenc rutûbeta rutûbeta erdê bibe heya nisiba avê tê zêde bibe nisiba anasira heya hecmê xwe nî new'î bistîne heya nih îca wek te got germbûnek şêr lazim e şo merhela wek tu dibê em bê nudc sîmar yanî hîna şêr divê hinekî bes ino germa zêde te dî berê jî digot germa hejîra şêr dibêjin û germa tirî şêrîn bibe erê. Rast yanî aniha bes hîn piçekî zû yanî heya meha temûzê. Temam ez pirsek din. Bi îtîbar xeleka me li ser bandora germê li dara û şitilgeha heye. Niha di carna şitilna datînê em ê bên cem we şitil nabin meselen em ê deynin em niz nezanî yanî ez min danî ez çika zerîa xwe de ya ji mezra xwe de ew roka lê dixe dikuje. Gelo û cana jê tu dixwazî mesela tê bineqilin cêsîkê tu dibîne eksî wê temamen li vir eşq bûyî li vê dekê bêtir mamoste ev netîca cewê em tê digilo dikê ya jê tebîa wê şitlê nû wilo wele çi? Rast anha heseb şitla gite bir min şitlin hene mûsimiyat ew hewliyat şêr dibêjin hewliyat yanî emrê wê salek tenê mûsimek tenê emrê salekî yanî te bir cem xwe xelas mewidê Emrê xelas wê xelas be înşala te şêr çi kir bijî wê emrê xelas bê bimire. Bes çi dikaribe fêdê şê bike tê bizirê rajên dê tê di payîzî de bizirê ji xwe re biçîne wê bihara wê dîsa ji te re derkeve. Te nas kir eve ya evana şêr bên hewliyat mûsimiyat yanî tehtîmamê bike wele te neke eve ya wê bimire emrê wî kine emrê salik tenê. Ema Ema wek te got tên û çima dimirin? Ji ber ku mesela mew'idek mueyen hene. Tên aniha meha pênca, tên bêka me dara bibin, em dibêjin ne wextê çandiniyê ye. Xelas yanî germe hatiye. Aniha mew'id sukûn el-usara nema, xelas bû mew'idê zereyan el-usara. Yanî nebat ana şegal e. Yanî mucered te te meştelê birbi û rahê xwe berda bi erdê, ev xelas te wê wek te ji erdê rakir, te qurmeyê rakir, te erdan ji te wê re. Te wê bi neqilan te cîkî din çand, wê gelkî bite'be. Ev ya wek tu dibê ev sebeba ewil e. Sebeba di dua jî bîkûn wek berîn hajî me got wek bi icraatin xati hene yanî miletê me dimiş bo çandinî ya ema cûre cûra gi kolandine ne heger heger dê di erdê de bin cûre xweşik neemiqandine ya ema gava dibin şitlê dibin û ji rihê wêna gişî derdixin axa wênî berê gişî davêjin tev wê û riha wê tenê dixêne dê. Ev e icraakî xelat e. Divê gava tevl û kîsê wêna tê kîs tenê rajê dê bi dûnê tirba tirba wênî kevin pêre be. Na kîs tenê tê rajê dê ha temam kîs tenê ti rajê dê û ew tirba wêna û cewê wênî eslî ti li gelkî lê nexeyirînî yanî yufeddel tevl û heta ti piçkî ti bidexitînî jî ji bo xatirê Neh ti têxe erdê de û dûr e heta emqê tirbê ne li jorayê bi heys û ana û rokê hema ti av bide wê di zûrê giş derkevin. Divê emqê tirbê munasib be. Yanî heseb emrê darê ji kêmanî divê nîv mitro te kolan biş bin erdê. Nîv mitro. Nîv mitro û heta gava te çand jî divê ti xelta tirbê ti têxê de ne bes axa sor tenê. Yanî xelta wahid wahid itnên di do ax û yek remil û yek zibil. Icra dawî êno em çilo dikin jî piştî em dixin erdê de kes teqlîm nake. Divê teqlîm. Dara ku dikeve erdê de meede zeytûn, zeytûn sala di dua tê teqlîmkirin. Çi dar dikeve erdê de divê bê teqlîmkirin. Ji bo em zorê bidin mecmû el cezrî. Ji bo cizûr yanî bêtirî xwe cizûr xwe berdin erdê de. Yanî wek dibê enasir gişt nerin ji mecmûeyê xidarî re. Ev eheme şî ye. Taban me di nuqte ji bîr kirin ino me got eheme şî anha avdanî û çandinî Eheme şî ya tê sibaha zû be ya êvarî be. Avdanî ev beden çê nabe nîro de. Çandinî jî nefse şî. Ê bes malûma key mamosta ji bîra nek wir ji min xwend li ser eno dibê avdana saet 6 nizanim welleh tişt navek lê kirim bi rastî gelkî ino çêtir ji avdana bi şev jî baqilê me a a sibehê kerem kir ji ber dema me gelkî kurt e kerem kir. Temam eve ya avdanî şikleke û bexa bexa ser wecih şikleke. Avdanî ya sibaha Ya êvarî. Avdanî heqtê got rey wek dibê şêr dibên rey bil ximr yanî gava tu avdana adî tu dikî ew rey bil ehwad ava ya. Bes cana şê meselen yufedel em bibexînin yanî ser wecihê nebat bibexînin. Teban ekber xelet e ge nîro bê bexandin bes em çima dibêjin bexa ser wecih sibeha zûyê ji ber ku piştî wê na germe tê yanî rutûbetil cewî namîne. Ema êvarî rutûbetil cew hebe tu bibexînî jî wê wilo musehamê ser emradê fitrî wê derkevin. Em ser qala bex dikin. Bex jî ca darûrî ye. Taban ê me ana dibêjin çê nabe hin dara bexên ser wecê wana. Rast e bes nîro. Ema gi sibiha bi fêda wê hey û te'da wê tune ye. Him pil mesamatê tê vekirin û emeliyatê xwe yê heyewî bêtir tenefus dike û emelî terkîbê dew'î çêdibe. Gava tu dişo yanî pil gava tê bexandin eno tê şo yanî tu wêna dişo. A din jî meselen enakib Nexweşiya enakib ekterşî nûxwe ser pelê gava pel tê bexandin nexweşiya enakib gelekî kêm dibin heşerî jî gelekî kêm dibin. Teban divê bexate debabî bi ya rizazî bi yanî ne ne qewîm bi ji bo biheyt û bisikin. Temam e. Ji xwe ez bêjim wekî dema me nemave dixwest tiştekî biçûk mamoste yekî ji min got ew jî endezyar bû got hinek zibil yanî ew zibilê pez ya ê sewala dikaribe bavê nav nizanim hinek dibêjin şewitîn û hinek jî dibên em dixwazin hema nîv deqakê tu roj mer şîrove bikê baş be ji ber ji bo nebatata û biya û tu zanî ze şolê. Enha zibil zibil wek eye nebat mew'idê wê na heye. Nebat gava şitil şitil bîdayeta heyata wê bibe yanî şoxlî emrê na heya çar meha ti enasir şêr ne lazim e. Kengî ti zibil datîne di çile de ya di payîzî de ya ewila biharê de havînî dişewitîne. Temam e. Te nas kir çawa? Yanî ekter şî zibil mew'idê wê na heye. Yufedel inu ya di bihara de be heger kompost be ya meha yazda be. Ji ber ku şêr dibêjin semada germ. Yanî bi xwe germê dide nebat. Û nebat şitle gava bi çûçik be yanî ne mihtacî zibil e. Illa heta emrê bibe zêdî çar meha. Baş e te îro bi rastî gelek agahiyê ku me nizanîbûn te dan me. Temaşevana jî ji xwe sûde û fayde jî ji te kir. Semer Ibneya rêvebira şitilgeha Şehîd Barîn. Tê spasiya te dikin. Me îro te bi xwe re ezman cew germ bû jî. Lê me dixwest baş e. Spas carek din. Spas şorê ji ser çavan. Spas. Belê temaşevanên hêja em gihîştin dawiya xeleka xwe îro. Heta carek din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de. Taban silavê Ferîq El Emel jî ji we re heye Rîhab û Ciwana. Heta carek din silav û rêz.